Bismillah. Gelê xwişk û bira, car dî vem gihiştinêk bo pêşkêşkirina zincîra gunehêt mezin û bi anahiya Xwedê di vê xelekê de ji dê behsa guneheka gelek mezin kin ku ew jî zina e. Hindî kes zina e gelê xwişk û bira, ew malêt ava diherifînitin û ji navit bit û ew serêt bilind jor diket û ew navçavê spî reş diket. Û her wisa ev ezmanê zêde tîj û yê belaxet lale diketin, êdî neşêt biaxivitin. Û ew şicaeta li dev hindeka ve hey cebane diketin. Xwedê Teala dibêjit wela teqrebu zina innehu kane fahişeten we sae sebîla. Nêzîkî zinayê nebin. Hindîke zina fahîşe anku zembek û guneheka gelek mezin e. Wesa sebîla pîstirîn rêk e. Xwedê Teala got nêzîk nebin ha. Anku nêzîkî wan tişta nebe, wan ciha nebe, ew ê bide rê rêkek bo kir navê zina henê. Hişyarî wan vîdyoa be, ev ê berê te di zinayê. Hişyarî wan qenata be, ev ê berê te di zinayê. Ev ê jinik û heleqatêt rêxweşker bo kirina zina. Hişyarî wan taswîra be, ew ê rêxweşker bo zinayê, ey birayê min. Hişyarî wan ciha be, ew cihê te nêzîkî zinayê dikin. Neçe wan ciha, qesta wan ciha neke Xwedê Teala dibêje te. Ibn Qeyyim Xwedê Teala rehmê pê bide dibêje eslê rîdana û mişkîla Ez çi tiştî dest pê dikitin? Ji berê xwedanê dest pê dikitin bo mirovî. Çunkî gel te berê xwe da tiştekê ew dîtine dê çi peyda kitin? Hizirkirinê. Te tiştek dît ku zina li ber te şirîn bikit, kiçkeke, meqatieke, vîdeoyeke, taswîreke dê bit hizrit serê te de. Ev hizra henê dê mînit, dê bêja bite çi tişt, dê bit fikire. Dê li ser fikra te şûl kit. Ew fikre dê berê te di çi? Dê vêca berê te di şehwetê. Dê bit şehwe, hezakirinê. Ew şehwe vêca dê bit îrade, viyana kirinê. Û ew îrada henê ji dê te ezm kit bû tu car dî ve bikî ev henê. Li ser fi'la henê micid bê ku biçê bikê. Û eva henê ji dê berê te dit kirinê Xwedê Teala me parêzitin heker heker mani'ek nebitin ku men'a wî bikit. An ku dilî wî de tirsa Xwedê Teala nebitin. Dilî wî de tirsa Xwedê Teala nebitin. Tefsîra Taberî de hatê Ibn Abbas Xwedê Teala jê razî bi tefsîra vê ayetê de çi dibêjit? Kemethelî şeytanî îz qale lil însanî kufur. Wekî nimûna însanî demê gotî mirovî kufriyê bike. Çi nimûne bî ev e? Çi serhatî bî? Ibn Abbas dibêjitin kesek hebî yê rahib bî ji benî İsraîlî ye. Yani gelek ebdîniya Xwedê Teala dikir. Û nisaxet hatin deve çareser dikirin hevî. Hîna rojekê sê bira hebîn xuşkeka gele can hebîn. Ev xuşka wan ji nisax bîn. Viyan biçin seferekê, seferekê bikin. Ê gotin em ê xuşka xwe teslîmî kê kin. Baş berê xwe bidê, guhê xwe law bidiyê, kaca şawa şeytan pêngav pêngavit êd mirovî da mirovî bikite zinayê de. Ya ewê te xwe bi dînî jî kirî ha. Eve nimûneye bû te ji. Ewê tu li ser Facebooka û Instagrama û pêcê navê dînî destê te de û kiç li gel te daxivin. Hişyar be. Hişyar be ha. Îna gotin em ê êkî ji wan re got hîn çi kesê ji vî rahibî baştir nabînin. Ku ev ê henê dê guhê xwe ji didê û îşala heker mir dê li ser nivêjê kitin û bi taze veşêt. Heke majik dê başî dev xwe ve xwedan kitin. Ev e çon ev rahibê herabî sebhê şeytanî. Ev e henê çareser kir ev jinka henê û caniyek dî caniya wê zêde bî. Şeytanî li ber şirîn kir heta êxistî zinayê de. Piştî êxistî zinayê de hemle ket. Şeytan hat deve. Gotê ha te êxistin hemle kete vahe. Birayê bizivirin dê zanin. Ê çi lê bike? Bikuje. Piştî kuştî birayê wî zivirîn. Zivirîn gotê kanê gotê mir û min nivêj li ser kir û me veşart. Û başî li gel kir bî. Şeytan hat xewna her sêka bişev gotê dirawet kir. Yê bin filan darê ye kuştiye. Çûn kolan berê xwe danê rast e. Şeytan hat def evî kesî ve, vî rahibî heve. Got min bi zina bi te da kirinê. Û te kuş ji eva henê. Ez dê şêm ev rûke te qurtar kim, heke tu xwe mihtacî min bikî. Gotê dêşê gotê belê e. Gotê çi bikim gotê here sicdê bo min. Çû sicdê bo îna şeytanî got kemethelî şeytanî îz qale lîl însanî kufur felemma kefere qale înnî berî'un minke. Eve Xwedê Teala derheqayê de dibêjitin wekî şeytanî gotî mirovî kufriyê bike. Anku here bû min sicdê. Kufrî ji pêda kirinê. Wextê kufrî kirî çûyî sicdê gotê ez berî em ji te. Ez berî em ji te. Berê xwe bidê vira. Çawa şeytan pêngav pêngav tê mirovî mirovî bikete zinayê de. Ji ber hindê pêxember bêjt aleyhi salatu vesselam bila jinek û zalamek nemînin li gelêkê bi tenê îlle li gel mehremekê. Bila mehremê te li gel te bit. Ne çesîkê bê mehrem. Hişyar be nebije eve dilpîsiye nexê wellahî. Çinku heçê nav şebaba de bit û gul van çîroka bibitin ka car çend jinê bi mêr nûke dezgir hene dê zan ka xetera wê çend mezin e. Evan telefona, evê înternetê, evê televîzyonê û van helqêt heddam ka çi îna serê alemekê. Pirsyara şebaba bikin dê bû we bêjin. Berê xwe bidinê gelê xwişk û bira, Rebbil Alemîn zina li gel çi kom kire? Li gel şirkê û li gel kuştinê. Gunehêt here here mezinet muhlîkat. Yê mirovî hîlaket bin. Wellezîne la yed'ûne me'allahi îlahen axer. Ew li gel Xwedê Teala hawar nekin ji kesê dî an ku şirkê peyda nekin. Ve la yeqtulûne en-nefse letî harramallahu illa bil-heq. Û wê nefsê ji nekujin ewa Xwedê Teala heram kirî kuştinay illa bi heqî nebetin. Ve la yeznûn. Û zinayê ji nekin. Ve men yef'el zalike yelqa ethama. Û ew ê van guneha bikit an ku şirkê û kuştinê û zinayê bikitin Yelqa ethame. Ethame çi ye? Ebn Abdullah Kurê Emroyî dibêjitin eve nihaleke li cehnemê. Berê xwe bidê. Şirk diyanetî têkit ditin, tedimînit. Û kuştin leşaş navit bitin. Û zina erd û namîsîş navit bitin. Rabbel Alemîn il gelê kom kirî Xwedê Teala me jê biparêzitin. Her wasa Pêxember bêjt aleyhi salatu vesselam la yeznî zanî hîne yeznî ve huve mu'minun. Wextê zinaker zinayê dikitin, et wî hînî de ne xudan bawer e. Yan ji ne kamil îmana kamil e de ye. Yan ji îmana wî et çi te wekî stîberekê çi ser serê wî. Subhanallah. Ar e bû te ar, îman ji leşê te derkevitin. Yan kamiliya îmanê ji dev te biçitin. Sera vê qebheta henê hinda mezin. Her wesa pêxember dibêj aleyhi salatu vesselam şeva wextê derketîn birîn ezab nîşa wî dayîn. Got min qewmek dît qêşqêşê wan ne ê wekî tanîrekê de wekî tanîrekê binê wê berfireh e û serê wê teng e. Serê wê teng e û hûn berê xwe daye hemî rîs in û agirê ji bin wan hat êt ew hêlma wê êt wana û guriya wê û yê qêjiya din wê bilind dikin. Û car dî ve zevirin ve. Înan pisyar jî kirin û gotî eve kî ne? Gotî eve ew jina zinaker e, ew zelamê zinaker e ji ummeta te. Dê di vî haletî de bin heta qiyametê an ku di qebrî de dê di vê ezabê de bin. Xwedê Teala me we jê biparêze. Divêca xweparastina ji vê zinayê rêkeke bû çûna biheştê û kirina vê zinayê rêkeke bû cehenemê. Pêxember bêjt aleyhi salatu vesselam her kesekê girintiyê bidin min bo navbeyna her di lêvêt xwe de anku devê xwe û her wesa navbeyna her du pêt xwe de anku ewretê xwe ez girintiyê bûyî dim biheştê. Girintiyê bûyî dim biheştê. Her wesa Pêxember aleyhi salatu vesselam bêjt êk ji wan heft kesa wê bin sîbera Rebbil Alemîn ve. Roja qıyametê Rebbil Alemîn demê sîberekê çê dikitin êk ji wan ew kese wextê jinkeka xudan mansib û canî bêjtê were zina li gel min ke ew bêjt ez ji Xwedê ditirsim. Ez ji Xwedê ditirsim. Û her wesa rêkeke bû cehnemê ji. Pêxember aleyhi salatu vesselam behra pitirê ew tiştê mirovî dibine cehnemê çi tişt e? Ew her du kune ne dev û her wesa ewret e. Dev û ewret. Îmamê Ehmed bêjitin, ez nizanim gunehek hebit piştî qetlê mezintir bit ji zinayê. Anku piştî şirkê û qetlê dîvde çi diêtin? Zina hind guneheka mezin e. Heta Pêxember bêjit aleyhi salatu vesselam nîne wellahî zina nav qewmekê de belav bitin. Heta bi elenî bête kirinê îla Rabbil Alemîn dê hindek êşa dit wana yê berî wana û êşe nedîtibîn û gulê nebibîn. Çawa evrike bi elene ser şari'a îdîa zinayê tê dikirinê û miqedîmat û pêşhatê zinayê tê dekirinê. Ji ber hindê berê xwe bide van êşê dihenê. Korona û nizanim çi û kê ev êşe ay diz û kê ev êşe gulê bibîn. Belê heve berhemê wê çendê. Her wasa Pêxember aleyhi salatu vesselam hedîsek dî de dibêjitin Nîne zina û rîba di nav qewmekê de belav bit îlle ewana xwe xwe helal kir bû xwe uqûba Rebbil Alemînî. Helal kir bû nefsa xwe uqûba Rebbil Alemînî. Pêxember bêjit aleyhi salatu vesselam min piş xwe çi fîtne nehêlane ser zalama ev mezintir bin û bi zarartir bin û bi xetartir bin hindî jinika li ser zalama. Gelek gelek xetar e kakê min. Ya ew ê tu heza bû vî vê kiryara henê ya pîs dikê. Piçekê xîreta xwe bide şûlî. Wekî Pêxemberê aleyhi salatu vesselam gotî wî sehabî demê sehabiya dî de ve gotî ya Resûlallah ez nê bide min. Hesed kir, gotî ez nêbidem bo kirina zinayê. Sehabî lê ran Pêxember sallallahu gotî bisekine. Tu hesed kê bo dayika xwe, tu hesed kê bo xwişka xwe, tu hesed kê bo keça xwe, tu hesed kê bo xaleta xwe. Hemî ya te dibêjit ya Rabbî, ya, ya Resulullah, Xwedê Teala ez gorî te kirîm. Çawa ez ê hes kim? Ê gotê xelkê ji daykê hey, xelkê ji xwişkê hey, xelkê ji keçê hey. Ew ji hes nake tu wisa bikî. Îna Pêxemberî aleyhî selatu selam destê xwe mubarek deyna ser sîngê wî dua kir got ya Rabbî tu gunhî bixefirînê, ya Rabbî sîngê wî paqij bike, dilê wî paqij bike, ya Rabbî tu ewretê wî ji paqij bike an ku dîrkê ji vê zina henê. Sehkê evroke çend şebab mihtacî vê ne. Pêxember aleyhî selatu selam rehm bî li gel. Ku tê nêzîk be, li gel axiv, bo axiv, ev nûke şebabekê hey, dî vî şola henê qibheta pîs ketî. Tu ji wek Pêxemberî aleyhî selatu selam rehm be li gel. Were gazî kiyê, bo baxive, tê bigehîne û dua bo bike. Belkî Rebbil Alemîn bi hîdayet bînet. Belkî Rebbil Alemîn hîdayet bînet. Biçe ji ber hindê bira ew ê xwe ji vê zina henê biparêze. Berê xwe bide Yûsuf aleyhîsselam çi tiştî bilind bî. Def Ezîzê Misrê ve çi tiştî bi îffeta wî, paqijiya wî, kuçik û destê xwe nebirbî wê wê tuhma mezin ewa bi dî ve hatî kirinê. Em şik, heke Pêxember bê sal sellem bes tu biçê destê jinkekê, ew jinkal te bête meherkirinê. Tu biçê destê wê tinê, heker asinek û bişîjineke serê te re biçitin, bû te çêtir e. Fe keyfe tu biçê zina li gel bikê. Heke ve bes çûna destê wê bitin ev e ha. Xwedê Teala me we ji vê guneha hinda mezin biparêzet. Ve axiru de'wana enil hemdulillahî rabbil alemîn.